Em îro li Qela Serhedê, Bazîdê ne. Bin siya Çiyayê Agiriyê û bintara Qesra Îshaq Paşa. Gelê Bazîdê xwedan mîrateya serhildana Agiriyê ya Biroyê Heskî Têlî ye. Wisa jî bi biryar e. Hingî Kurd bi navê xwe, bi navê hin partiyan dikevin hilbijartinê, vîna gelê Bazîdê tim li gel gelê wî bûye. Di vê hilbijartina dawî de jî wisa bû. Dengekî pir mezin da Partiya Çep a Kesk û dengekî mezin jî da Kiliçdaroglî. Li vê navçê 82% deng derket ji Kiliçdaroglî re. Em ê niha gelê Bazîdê bipirsin, gelo ji bo hilbijartina 28 ê Gulanê çi difikirin? Kerem kin werin em deng bidin dengê Bazîdiyan. Niga tiştek kiha he, niga Bazîd kela Serhadê ye. Miletê hemû ji welatparêz e. Yani rojekî o xwe şaş nawe. Niga dayîna Kiliçdarolî hane, niga em rastî bêjin xweşika me nîne em bidine zîhniyeta yani CHP jî ew jî yani farqa ya AKP ve cem me tune bû. Çünkü hevala hepisîna gele hek pê ew îmza nehatine girtinê. Yekî mîna Selahattin Demirtaş yani hana îmza nekira Selahattin Demirtaş nedate girtinê. Yani bira vêya bizanin ki yani armanca me sadece yani bûyê hevalê zîndana bûyê wan Kurd me yî bindest yani hemû zaten bindest in. Niga dayîna oyê dayîna CHP me bo yani şex onura xwe şerefa xwe dile me nek jî em bidinê em zanîn farqa ya herd kuj tune ne. Ewa me dixwest kî ew hevala me gi hepê zîndana yani bê sûc bê gune gişka ceza hêldaye. Ê tiştek nekirine hemû herekî ênê 30-40 sal ceza hêldaye. Ê yek jan lê ez bûm. Me jî ew ceza girtiye. Ê niga tiştek he niga rast e. Bazîd 82% yani ew û e partiyê ne. Û ev ê rêxistinê ne. Ne û ê Kemal Kılıçdaroğlu CHP ne. Yani o yê me ne. Bazî şaş nabe. Bazî hiç bir zaman yani neve Ehmedî Xanî ne em. Yani em ku de herin em şaş nabin. Yani onura me, şerefa me, ser kele me, boy oya me. Yani boy wê dîroka me. Xwedê hez ke yani 28 me hêj em hene ser sandıqa. Em erda jî xine. Ama Tayyip Erdoğan didize. Yani tiştek rastiye yani. Yani MHP heta yine barajê derbaz ne MHP niga me derbaz e. Yani ev tiştek rastiye. Yani Tirk jî vê înan nake. Ey Tirkê zaten mîjê hewe vê înan nake. Yani bira bizan ki yani armanca me yani azadga me. Azadga gelî Kurd e. Yani bira her kes vê bizane. Yani tu car em şaş nabin. Yani vî ser çavar hatine. Yani em jî bol kêfxweş bûn û hatin bo vê röportajê. Yani inşallah em ser kevin. Yani hemû bira em bira banga gelî millet me yî Kurd yê xe dirfoşin. Ez vira goz yan dikim. Yani bira xe nerfoşin. Yani eva ne ne döneme 90 dönemiye yani te bêjî yani erde Kurd bira hişyar bin. Bira Kurd bizan ki yani îre sere xêl din. Yani dile me deşîne Kurd çitûrî oyî bide yekî din. Yo ez oy bime xı xı ezim ez Kurdim. Ez çarim oy bime AKP. AKP zihniyet AKP 22 sal me ra çi kiriye? Tişte nekiriye. Xîncî zilmê zelaletê kuştinê AKP tişte nekiriye. E eğer Kurdekî qanûy hewe şerefa hewe onura hewe eğer pozê bişevte eğer dîtowe dayika çûye cenaze zara xwe pê yani pê kordon aniye. Eğer em na dîton genê onursiztiyê nexne para xwe. Gava çûne ser sandiqê ji gerî destek min e vicdana xwe û axisa bidin. Em hetê vêya nekin, em ne done millet ne done devlet. Ama gava me ew kir em e serkevin. Em e serkevin, inşallah em e serkevin. Wala hema eko me gid zîne. Gid zîve. Çünkü evan normal ser xuş ser sandıqan vira bo izdi olarak. Ew êwara dihate cem me mesela me lê dinêrî mesela kîjan gundî çiqas dihat me gişt li dinêrî. Wele dîtina me dît pir rind. Yanî gerek qazanç ke. Ê xata însana me dikin jî ew xateke baş tê kirinê înşallah me qazanç kin. İnşallah. İnşallah xêr selamet. Em e qazanç kin. Yani em tu carê yani nadinê. Yani gerek em nedin. Em pir delal dixetin ama inşallah ye baye. Yani Xwedê me nede şermî bütün Kurdistanê. İnşallah. Eva yêra zaten Kurd e, vira kesinlikle Erdoğan re rê denakeve. Zaten te Diyarbakirê Mardinê dît te me çi oy dexistiye. Em ê dîsa Xwedê hez ke em esa bikin. Ev em ê vî mêrkî Vira Xwedê hez ke me daha daha dev kin yanî. Daha bes e îdî hatiye vira me re. Wele min son xwestiye ça Amêrika werê ez lê dixim diçim Amerîkayê. Wele daha çare tune abî. Çünkü daha yanî gerçekten çare tune. Em öğrenci olarak niha ez dersanê dixwînim on ikinci sinifim abî. Wele zev qaygiyem hene ez hez kim hem bo me avukat ka em evê îktîdarê ça bone avukat. Em hene unîversîtê Erdogan dêje yaw evê bistînin eva haqas e, evê bistînin eva haqas e. Yaw qisa destê Xwedê hez ke hezkirina nava Xwedê em e rejîma wî xera kin. Em e rejîma wî xera kin. Yanî em Kurd olaraq pişta Kiliçdarolî ne. A Xwedê hez ke îkîncî turê de me mêrkî vira dev kin vira lê xera daha bes e. Wellehî bes e. Rewşa milet baş e. Zate heq dike Kiliçdaroglu jî qazanç kir jî 14 ekî din jî qazanç kir. Yani mesela Doğu, Güney Doğu bölgesi de belki neredeyse %60 rahattan her deri de halda. Yani göre fikrame kazanç kir, sıkıntı nema ama yolsuzluk, adaletsizlik fazla mezin bu. İnşallah ama biz heşteki de disa bine kazanç kirin yani. Ama bine kazanç kirin inşallah yani. Em bece çi bikine ki gerek gele Kurd bu Kılıçdaroğlu jî ne bu Kılıçdaroğlu en azından sa irada geri İrada xwe gerî mesela hinekî da dîrenişa xwe göstermiş bike. Eva seçime pişî seçima me oxo Kurdo giş ku. Ew zata seçim oxin oya xil de bide yekî din ewa zata karaktera yî sifir e. A ca tu sa seçimê jî bêjî Erdogan xwe ra rêya diziyê dîtiye. Xwedê zane bayîs kompîle didî tu lê dinê rê suetirê Erdogan pişiya gişka derdiye. Çima ez nizanim ez didimê oylom didê xûşkom didê opem didê Em û tilê dinê û ya Erdogan derdikeve. Em nizanin ew vê diziyê dike. Ha önlema vê em e çakî din gerê em xwe ew ya xwe danî re gerê em daha ser bisin. Çünkü daha û biye şeref namûsa kurmanca. Tek vê önlemê hêviya partiyê bêlî ya da hêviya HTB bêlî hêviya belediyê bêlî zata ew mesela dey hede milletvekiliye me hene 20 xewatkare me hene ka yek şan sandiqê hilde. Mesele ew e ki em xwe xwe önlema vê hildin. Me ki önlema vê hildin de zaten hani yekî jî en önemliya me ev e. Wext Erdogan derdikeve eger em ki bizon Erdogan zaten ninga qeyb kiriye. Çünkü 20 sale her zaman pişkê ilk turê de xelas kiriye. Ha ninga eva muhalefetê qezenç kiriye. Me qeyb nekiriye. Ama derdikeve meydana işte teröristtir, işte DAEŞ'tir, işte Hizbullah'tır gibi kelime dêje so em giş soğmuş neşne oya. Ha eva gerê millet giş sakine eger te pişkê 14 Mayıs û ten %1 diçû tu gerê vira %1 milyon herî. Hem oya xulamiş ki hem ser bisene. Ev merivekî vê carê axa xwe bifiroşe hele me kurmanca dêjim gerem dest bidin ser vîjdana xwe şeref axin. Asaya gava yek jî bira guheq nedine Mehmet Metin er savcî sayan va. Ez gela însan dinêrim televîzyon vekê savcî sayan sêr dike. Yew çi çi sêr dike? Tu zamanek dikujî. Ew ekî gerem 28 em heyda. Te oya xulamiş kir ser wir neçe gerekirse bira te bikuje. Zada te dikuje. Aşağı gotina me ev e. Ez özellikle gelek kurmancar dedim bak %1 oya hinek he te %70 me re mesela de ya ana kine. Evi bilem hey fehm nakin me re çi dêj. Aşağı ev e. Giş karış spas. Em giş zanin oyuna herî mezin hate kirinî. Yani kê qeyb kir kê qezenç kir me viya em baş zanin. Em dixwazin mileta me gelê me xe heşyar bûn. Vê seçimê de xûna xiner xuşin, xiner xuşin. Ev e. Gotina me ev e. Bazîdê yê kesin bide. Kesin ewa bazîdê yani bazîdê re qe her zaman çi çax bûye net e. Xêr ji HDP dê kesê partîkî wê derê her zaman ew koyê net e. Kî çi tu jê bira bêje Bazîd, Bazîd. Bazîd her zaman e. Yo çi qaha bîye nam ça bîye ew birre. Xêj Bazîdê yanî xêj partiyê, partiya me ve yekê. Ama Cumhurbaşkanı me da Kılıçdaroğlu. Em ê bine Kılıçdaroğlu çimkî em AK Partiyê ewka me nîne. Çimkî ewa ew me re dojin dê hun terorîst in. Em ne terorîst in. Eger em terorîst in em çima birine wiya? Ewka ya ew cejna me her zaman bellî ye kê çi dike jî bira bike. Ew jî görüşa min e. Gerçi milete me tenê nemaye ye Tirkiye gişkî perîşan kiriye. Heqîqeta boyê Xwedê niga duruma milet ne rind e. Xwedê avekê ser de bike înşallah eva îşa dûz we. Wala vê hejbirotane xêra ve me jê re şevaniyê eyer ke me yî bişine şevaniyê. Îzna Xwedê. Wala jê re setha dewar e. 50 hejî mî ye, 20 hege golek e. Qedera 30 hejî kar mar in, hine berx mexin. Me ya 7 milyon nîv e, xorim bone gu aydî ye, cixarayê ji aydî ye, înternetê gu aydî min e. Bira xwe re em setikê înternetê televîzyonê sêr ke. Îzna Xwedê em ê bişine ber golka. Hîzna Xwedê Xwedê hez ke. Xwedê Kemal dede ça dekeve min son xistiye ez milyarekî sadece baklava bo îzê belav kim. Tepsî pepsî hindim dêma we xêr e. Belav dikim. Îzna Xwedê. Xwedê hez ke. Xwedê hez ke. Em ê îso bijê xêra be a pişqinenê. Ew cem min haqa bes e. Da min gotina xwe jî got. Xwedê tevî şewe. Rehmet dê bawe we. Îzna Xwedê heçiyem merve namûsizê xedefroşim qanê jî Xwedê mala ya pîne pîne yike înşallah. Ez sadece ey dêjim daha tiştek jî newişim. Mesela ekonomiyê dirimiya vira ne rind e. Gote belkî were ekonomiyê dûs ke. Ey ser me niha hinekî ha nebaşiyê dike zanî ne rind e. Wele em dixwazin Kiliçdaroglu were ser me. Ji bo ney danê. Kê bidize? Gî dizî abi. Xwedê zane dizîn. Xwedê zane bêkî dizî abi. Dizî çi bijî. Em ê cix binê abi heskane Xwedê. Em ê mejî binê jî. Wala me vê Xwedê. Me vê Xwedê jî da çi bijim. Wala Kılıçdaroğlu bayîzê hemû giştî oy da Kılıçdaroğlu zaten. Ama me be îna nekir yani me goye dekeve derneket çünkü tişek zav hukuksuz bû vira. Yani seçimê de Türkiye geneli herkesi mesela beklemiştir Kılıçdaroğlu %55-60 dekeve. Ama işte şu an niga devlet niga ya Türka yani her her tarafı ve tişta duwe seçimê de dest ser dest irada dest irada ser millet. İnşallah em 28 vê me em ana dîsa bişînin. Em vê carê millet ve me bira her ser sandıqa ser sandıqa güçlü ve sandıqa xwe nehêlin, îrada xwe nehêlin. Yani em kirmancin, oya me rêya me belî ye. İnşallah em vê hesabî em sormîş kin em îrada xwe jî sahîb dekevin. Em îro Bazîdê bûn, me goh da dengê Bazîdiyan. Erê, roj hêdî hêdî diçe ava, lê berbang nêzîk e, Bazîdî bi biryar in yê heman dengî bidin û serkevin. Bila riya wan vekirî be.